Danûstandinên navbera Kurdan û rejîma Sûrî de pêkane ya na. Di dema dawî de danûstandin di navbera Kurdan û rejîmê de pir ketiye rojeva ragihandinê de. Di destpêkê de daxuyaniya serokê rejîma Sûriyayê Beşar el-Esed got. Got Qesedê danûstandin ya şer li pêşame ye. Şandeyeke ji opsiyona hundir got bi ser Rûsyayê ve serdana Qamişlo jî kirbû. Gelo derfeta gotûbêj di navbera Kurdan û rejîmê de heye ya na. Rêveberiya Xwesera Dîmokratîk çendîn caran gotibû got ew ji bo diyalogê amade ye. Serokê Desteya Karûbarê Derve ya Rêveberiya Xweser a Kantona Cezîrê Dr. Abdilkerîm Umer dibêje got beryanaha jî hevdîtin di navbera wan û rejîmê de hebûn lê rejîm ji bo guhertinê neamade bû. Em vekirîne ji hêwara mufawedata re bi tebaiya Sûriye re çi nîzamê çi muxalefet bî û cara telî lîqa nav me nîzam de çî bû li hemêmîn bû dawiya 2016 û hingî nîzam nehazir bû tiştekî nîqaş bike. و نهاجم موجود تسكي وصحابي حاضر نجيرة وأم مفكرين شو نظام بيش مفاوضات بي حمو كونغري معارضين تيدا حاضر بون قاهرة دو موسكو دو أسيتانا جبنا مخاطبين وك السوري وبين بشك السوري معنا بضعي تبايا سوري وبين بالنتيجة كرك سوري اللي بدورون Li aliyekî din hin hêzên dervayê Rêveberiya Xweser li Rojava dibêjin got piştî rêkeftina min bêje di navbera Tirkan û Amerîka de divabe rêkeftinek di navbera Kurdan û rejîmê de pêk were. Partiya Pêşverû Xwedîvê Nerînê got çendîn caran ji bo vê mebestê çûbû paytexta Sûriyayê Şamê. Em dibînin ew jî gavek baş e rewşa Kurdê Sûriyeyê em anat bin xeterek gelekî mezin denê xastin piştî itîfaqa min bij di nav Türkiye û Amerîka de ev itîfaq em ditirsin sibe ev Türk bên cardî bên Kobanê yan Cezîrê ev metirsîk mezin li cema wek Partiya Pêşverû heye divê em himayeta xwe wek Kurd em dibînin tecrüba Efrîn em tikrar nekin himayeta Kurd em dibînin gi xêtaekî dewletê li ser me hebe. Di dema dawî de Meclisa Sûriya Dîmokratîk Mesede got nûnerê siyasî yê Hêza Sûriya Dîmokratîk Qesede ye bi daxuyaniyekê gotibû got ew ji bê şert û merc wê derbasî diyalogê bibin bi rejîma Sûriyayê re. Hin şopîner dibêjin got derfeta danûstandinê heye û mumkin e lê wê pir dirêj bike. Em dibînin inû eveya derfeteke ji bo ev danûstandinê ha bi ser keve û ekîd bi ser keve jî lê dem jêr divê wextek jêr divê بلكي حكومتها سوري تخازي دمك دور كذا افدان وستاندناهان حياق هيزن امريكي جبر در كذا جبو كارب بيتر بهيز مفاوضيه بك بمجلس سوريا الديمقراطيك وريفيريا خسر وبلكي ريفيريا خسر بيتر تخازي زو خلاص ك جبر ناس كريه انه امريكان قل كي الفرنامين تخازن انه خلاص كان موضوع وقت مستقبلي سوري بحكومتها سوري او بروسارجي از بيجي يبسر كذا بس بشكي وقت جرتي Rejîma Sûriyayê di dema dawî de li dijî opsîsyona cekdar gelek deverên paytexta Şamê ji destê wê derxist û li aliyekî din. Hêzên Sûriyayê Dîmokratîk Qesede li Bakurê Sûriyayê Daişê tune kir. Gelo Şam û Qamişlo ber bi diyalogê ve diçin yan ber bi şer ve. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.